Meclisa Sûriya Demokratîk MSD li bajarê Hesekê vê gavê panêlekê li dar dixîne. Panêl di mijarên sereke li ser maseyê têne nîqaşkirin. Him peymana dehê Adarê him jî yek ji wan bendên peymanê ku vegera koçberan bi ewle ji bo bajarên wa. Helbet gelek kesayetê de hazir in, koçber jî wê tê de hazir bin. Ji bo agahiyên zêdetir em ê berê xwe bidin cem nûçeganên xwe Silêman Tewîl gel me hazir e. Silêman quwet bi ji bo we. Agahiyên zêdetir di derbarê vê panêla ku hatiye lidarxistin Di demeke wiha de niha êdî geşedanên pir bûne li Sûriyê. Em dibînin bendên peymana dehê Adarê hikûmeta veguhêza Sûriyê êdî çekdarên wê yan jî hin alî van bendan dişkînin bê ku em helwesteke cidî ji aliyê hikûmetê ve bibihîzin. Di panelê de bêtir qala çi tê kirin Kerem Bikoşan Vateyî. Roj baş Arasî bi rastî jî ji dehê Azarê heta an hate. Piştî wê ev hevpeymana dehê Adarê hate îmzekirin. Neh xalê wê bûn. Xala pênca ji wê xalê ku vegerek bi ewle ji kesên ku bi darê zorê ji mal û ciyê xwe derketîne wek Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî, Til Ebyad. Bi rastî jî ev bajarana yanî derbasî sala 70 û 80 jî dibin dûrî bajarê xwe û welatê xwe ketine. Ji ber ku dewleta Tirk ya dagirker piştî ku derbasî Efrînê bû zêdetirî 450,000 koçber ji wê derê derketin berê dan bajarê din a weke Şehba, weke Helebê. Piştre va êrîşê dawiyê jî berî dan Bakur Rojhilatê Sûriyê. Piştî êrîşên li ser Serê Kaniyê jî Zêdetirî 250,000 kes ji bajarê Serê Kaniyê û Girê Spî û gundewarê wê bi darê zorê ji cî û warê xwe derketin û derketin wek bajarê Hesekê û heme bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî. Bi rastî jî piştî hilweşandina rejîmê jî hêviyek hebû ku heme kes vegere war û ciyê xwe jî lê ew tişt nehat pêkirin, pêkanîn heta ew hevpeymana dehê Azarî hate Îmzekirin. Ew peyman xalek jê hebû ku hemû kes vegerin cî û warê xwe, vegerek bi ewleh. Lê wek hûn dibînin û wek hûn dişopînin jî heta anha hikûmeta Şamê ne cidî ye ku van xalan bi cî bînin. Yanî em behsa neh xalan ji wê hevpeymanê dikin. Hikûmeta Şamê ya veguhêz berî dide xala niha ku çawa çawa qesedê xwe fesix bike û tevlî Artêşa hikûmeta Şamê bibe lê ew tişt pêk nayê. Ew xalên pêşiya wê, xalên ku behsa em saziyên rêveberiya xweser dikin, behsa saziyên hikûmetê dikin, behsa perwerdeyê dikin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û xala pênca jî behsa vegerek bi ewleh ji koçber û penaberên ku bi darê zorê ji cî û warê xwe derketî. Îro li bajarê Hesekê MSD panêlekê dadixe. Wek te got du Mihwerê wê sereke hene. Yek ji wan ew hevpeymana dehê Azarê bû û mafê vegerê ji ber ku xala pênca jê mafê vegerê ji hemû kesên ku li Sûriyê dijîn vegerek ewle vegerin cî û warê xwe jî. Li vê derê hiqûqnas kesên kesayetên serbixwe û koçberên serê kaniyê li vê derê hazir dibe bi hazirbûna hevserokên MSD'ê Dextor Mehmûd El-Mislit ew jî li vê derê hazir bûye. Ji xwe panêl heta anha berdewam e lê ji bo agahiyên zêdetir ser vê panêlê Mizher Ehmed endamê têkiliyên MSD'ê bi me re ye. Ew ê zêdetir ji me re behsa vê panêlê bikin. Armanca wan ji darxistina wê zelalkirina xala pênca ji hevpeymana dehê Azarê û çima heta anha pêk nayê. Ji xwe destpêk ez spasiya we dikim hemû kesî ku hûn temaşe dike. Bi rastî ev panel di vê demek demekî girîng e ku herî zextê giran berdewam dike ser koçberê me yê xelkê me yê Serêkaniyê, xelkê me yê Girê Spiyê, xelkê me yê Efrînê ku di eyn wextê de jî de wek te anî ziman yanî tê xwestin ku Êdin ev hikûmeta veguhêz ku dixwaze çekê qesedê çekê xwe deyne ema di xala pênca de ya ku vegerek di mafê vegerê ji van koçbera de ye ku heta ana pêk nayê. Çima pêk nayê? Ji ber heta zextê ku berdewamiya zextê hem siyasî hem qanûnî hem bêtirî mafê Vegerê ku mafekî rewayê li gor zagonê navnetewî, zagonê însanî, saziyê mafê mirova yanî di her devê de ku ev nameyekî yanî bêtirî me dixwest mebesta me jî wek MSD wek aliyekî siyasî yê em rewşa rast binirxînin ji gel re. Bêtir jî ku ev zext yê ku vê hevpeymanê pêk nîne hikûmeta veguhêzê ya ku dixwaze berdewamiya zexta û destledariya xwe li ser Sûrî bi hişmendiya Esed, bi hişmendiya hikûmetek navendî û tev vî hawî jî vê erkê esasî ev îtîfaqiyetê esasî ku hatiye hevpeymana ku hatiye nemzekirin dehê Adarê birêz Mezlûm Ebdî û Şer'î ku hatiye emzekirin ema pêk nayê ew pêk nayê. Yanî ji bo em nameyekê bişînin nameyê koçber bi xwe dişînin. Yanî ana mudaxelat dide dibî ku ana hûn bibîsîn û bibînin her kesî ku temaşe bike jî ana dibînin ku koçber bi xwe îdin dibêjin hikûmeta veguhêz yê ku vegeriyayê jî ana ew kesana jî bi rastî hîna berdewamiya zextê berdewamiya a komkujiya berdewamiya heta jî mafê wan malê wan wêran dikin talan dikin Girtî heye, girtîbûn heye yanî her tiştî jî ev zextana berdewam dikin. Yanî ew hîna yanî hêviyê vegerê ya jî ew aramiya ku heye ku dixwaze ku li wê de çêbe hîna şert û mercê wê hîna niha pêk nanê ji pêk nehatiye û naxwazin pêk bên jî. Ji bo vê heye zextek jî van koçbera jî heye wek erkekî exlaqî jî wek mesedê jî ku em dixwazin em yanî wek cihetek siyasî jî em ragihînin ji her kesî re jî ku Ev hikûmeta veguhêz ew bi erkê xwe yê esasî ranabe xwe vê xalê jî pêk bin pêk dike û pêk nayne. Ji bo vî jî em dîsa dubare dikin di vê panelê de nameya xelkê me yê Serêkaniyê, Girê Spî her her deverê ne em Sûrî giştî jî muxatib digirin. Yanî heta Şamê jî heta jî her kesê li her deverê li Siwêda ku zulm û zora dibîne em her kesî dibînin ku em wek mesedê Em aliyekî siyasî ne, em dixwazin her kes jî bigihê mafê xwe vegerin, ev texyîra demografî çênebe jî vegerin ser xak û mal û milkê xwe bi rengekî bi rûmet vegerin û bi hêviya vegerê hêviya avakirineke Sûriyekî Sûriyek pirreng Sûriyek ne navendî Sûriyek piralî Sûriyek her kes tê de bi rûmet jiyan bike. Bi rastî jî ji 2018 de piştî dagirkeriya Efrînê û Serê Kaniyê jî heta anha binpêkirin li wê derê berdewam e. Hinek kes hene, siyasetmedar hene dibê rê vekiriyê bira vegerin. Lê em dibînin rojane destdirêjî li wê derê çêdibe, aramiyek li wê derê çênebûyî heta anha. Bi rastî jî hîna xelkê direvînin, destdirêjî li ser namûsê tê çêkirin. Yanî li wê derê ewlehî çênebûyî çawa dixwazin xelk vegerin wê derê û bi rastî jî hevpeymanek heye. Xala pênca jê xala ku vegerek ewleh û mafê hemû kesî ye ku veger cî warê xwe. Kesên Sûrî ê li Tirkiyê bû, ê li Urdunê bû, ê Libnanê bû serbest vedigerin cî warê xwe. Çima Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî yanî rê ji wan re nevekirî vegeri yan jî vegeri jî Mafê wan tune ye. Malê wan de radestî destê wan nakin. Binpêkirin rojane ji derheqê wan de tê çêkirin. Yanî ew bi di rêbaza îdin bi kar tînin. Rêbazek dixwazin îdin nameyekê dişînin navnetewî dibêjin û me derî vekiriye em dixwazin her kes vegerin. Progandak çêdibe anana dibêjin way em esayîşê Efrîn çêdikin em dixwazin her ciwanek were îdin tevlî hêzê me bibe, tevlî hêza hundirîn bibe, parastina xwe bike. Nameyekê dişîne ku her tişt aram e, ku îdin her tişt çêdibe. Ev jî armancek wê heye. Yek jê perçebûna, yek jî ew perçebûnekê têxe nav pêkhatiyê Efrîn ya jî Serêkaniyê ya jî ev herêmê ku ana dagirkirî jî bêtir ji alî Tirka dagirkirî bû. Dixwazin nameyekê bide ku îdin her tişt li wê de aram e, ji bo li wê de navkokiyekê têxe navbera sivîlê Efrîn wan welatiyê welatparêz yê ku ma malbatê şehîdan e û nav Rêveberiya Xweseriya Dîmorxî. Yanî ji vê de ji bo navkokiyekê têxe ev nameyeke hedefeke esasî heye. Lê ma wek te anî ziman yanî ew Hêviyê vegerî ya jî ê ku kesê ku vegeriyayî ana jî gelo ew aramiyê dibîne? Na. Gelo bi şêwazekî rast kare jiyan bike? Na. Bêtir jî destwerdana Tirkiye yanî tê de ye. Tirkî heta ana jî bêtir jî di wan herema de jî ew hakim e. Yanî wek qeyûma kesê ku ana li wê de jiyan dikin wek qeyûmê tabiê Tirkî ne. Yanî bi Tirk hikûmeta Tirkî bi Erdogan jî girêdayî ne. Ew siyaseta Tirka dimeşîne ser vê herêmê di naxwaze ev herêm dixwaze texyîrek demografî dixwaze jenosayîd dixwaze ew heta yanî çewastina ziman a a heta jî her mafê esasî yê rewa. Got biçewsîne ji bo her kesî dûrî wê here ji bo nerin. Yanî bi du şêwaza, şêwazê dibêjin di nav di nav yanî raya giştî dixwazin dibêjin na pirsgirêk tune bira vegerin lê ema ew vegera bi rûmet vegera ku aliyekî damin hebe yanî kesekê tê wê de ku kare parastina wan bike jî parastina Milkê wan bike, malê wan bike, rûmeta wan bike tune. Ji bo vîya jî tirs heye, heta na tirs heye. Yanî herêmê bi taybet ev bi roja dibêjin heta na jî kesê ku vedigerin ji ber çi? Ji ber malbatê şehîdan e, ji ber kesekî berxwedanî kirine, parastina mal û milkê xwe kirine, parastina xaka Sûrî kirine. Ji bo vîya wî ew dibînin heta na ew bi roje bi roja Qesedê yê, bi roja Mesedê yê, bi roja Netewa Demokrat e, kesayetekî azad e, ev kes ku vegere dibe xeterî ku ser bi roja wan be. Bi roja destledariyê, bi roja a bêtirî hikûmetek navendî ku ava bikin û demokratî û navendî tu carî yanî şêwazekî du ji hevdû ji bo wê naxwazim me tirsînek ji wan heye ku bandora fikir û û felsefe û netew û biratiya gela û jiyana hevbeş ku li wê de ku çê bibe ku her kesî ku li wê de jî îdin himberî wan re be. Ji bo vî heyî me tirsîneke bi vî alî de heye. Ne me got jî aliyê din jî dibêjin em her tişt aram e bira kes vegere lê ema mixabin gor întîhakatê ku li wir çêbe yanî tiştê ku pêk dibe her tiştî jî ana jî nameya dişîne dibêje ew nom herem ne ewle ye herem hîna jî ew zext û kiryarê êge netewperestî êge bêtir jî neheqiyê derbarê xelkê me yê Efrînê berdewam dike. Belê bi kurtasî Piştî va herdûn xalê ku hûn nîqaş bikin jî encam hene. Ew encam ê çi tê de were zekrandin, ew ê ji kê re were rakirin? Yanî bi rastî ev helwesta kesê ku hazir in. Yanî kesayetê ku hazir in ana ew encam e. Encamname di her komcivînekê de ya panêlekê ya jî helbet di encamname heye. Yanî mebesta vegerê hêviya vegerê, mafê vegerê. Em nabên hêvî, em ê maf e. Yanî mafekî sereke ye. Ji ber mafê wan e vegerin ser xaka xwe, ser erdê xwe. Ji bo vê ew ê nameyekê bişînin ji her kesî. Ev encamname yek jî ji aliyê hiqûqî, aliyê zagonî gelo û alî însaniyetê gelo heta çi astiyê û ew wijdanê însaniyetê dê qebûl dike îdin kesê berdewamiya koçberiyê bike. Ji alî zixt û zorê ku ser wan dibe ji alî civakî heta na civakek jenosayd dibe, civakek heta na bêtirî ji Kultura xwe ji çanda xwe dûr ket, ji zimanê xwe, ji xwendina xwe, mafê vegerê, mafê xwendinê, mafê dibistana, mafê her kesî. Ev tiştekî normal e, tiştekî yanî gerek nameya din jî ag e ya herî dibê dewletekî damin hebe jî, navnetewî hebe jî got cihetek hebe ew muesesatê însanî ê got dibêjin em Xwedî li mafê mirova derdikevin gerek jî hazir bin damin heta jî bi rastî jî din ew yanî Sîqet û baweriya vî gelî van koçbera li her deverê, li Serêkaniyê be, li Efrîn be, li Şehba be, li her deverê be, li Ezaz be, li her deverê ke em dibêjin û heta jî bi li herêmê Şamê bi ji herêmê kesê koçber bûne, kesê Elewî jî û kesê din jî em nameyeke her kesî em em bi zimanê Sûrî em diştexilin, em bi zimanê em netewekê tenê diştexilin. Ev kesana kî li zext û zor û hatî û zulm ser wan tî dixwazin cihetek hebe ew cihetek jî Yanî di bin sîwana wê de jî ku her kes wê bigê mafê xwe. Spas ji bo we. Spas xweş. Belê Aras ev panêl ew ê berdewam e dawiya wê jî encamnameyê hebe ew ê bişîn ji aliyê hiqûqî ji aliyê zagonî ji bo helwestan xelkên Serêkaniyê Girê Spî Efrînê mafê vegerê Ji bo wan û ji xwe ew maf di hevpeymana dehê Adarê de hatiye eşkerekirin û hatiye tesbîtkirin di orta General Mezlûm Ebdî û di orta Serokê Hikûmeta Veguhêz yan jî Serokê Sûriya Veguhêz Ehmed Şera. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we ev agahiyên hêja bi me re parve kirin derbarê vê panêla ku li Hesekê hatiye lidarxistin.